Ez ê werim vir. Abdullah Ocalan temaşevanên hêja vê ji we re bêjim. Piranî li Şamê dima yanî. Yanî bajarê sereke ku Abdullah Ocalan lê dima Şam bû. Li gelek malên cuda cuda dima. Her kesî ew mal nas nedikirin. Yek ji wan malan li taxa Mezê Vêlat bû. Mezê Vêlat cihê dewlemendan e, cihekî lûks e. Piraniya konsulxane û sefaretên cîhanê li Mezê Vêlat bûn, mala Abdullah Ocalan li wê derê bû. Me hez kir peyamnêra me Solîn Mihemed Emîn biçe taxa Mezê Vêlat li Şamê, cihê ku Abdullah Ocalan lê dima belkî hûn meraq bikin taxeke çawa bû û cihekî çawa bû. A slayfeke me heye Solînê amade kirê lê temaşe bikin. Piştî 50 salî ji şer li çiyayên Kurdistanê, îro Partiya Karkerên Kurdistanê pkk çekdayîn û fesixkirina xwe ragihand û dawî li pêvajoya şer anî. Ez niha li taxa Mezêvê Latim ya Dîmeşqa paytexta Sûriyê ku ev yek ji wan taxên ku tevgera PKK'ê lê xurt bû di salên notî de bêhtirî xwe li vê taxê di sala 1996 an û heftan û heştan de û heta nihan de beriya ku rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan ji vê derê derkevê tevgera PKK'ê li vê derê xurt bû civîn û hevdîtin û biryar ji vir dihatin standin û du agirbest jî Ji vê derê hatin ragihandin. Agirbestek sala 1995 an bû, agirbesta di duwa jî sala 1998 an bû. Hebûna PKK'ê sala 1999 an li Dîmeşqê lewaz bû û hate qelisqkirin piştî ku rêberê PKK'ê derket ji Sûriyê. Niha jî di pêvajoya nû de û piştî ku pkk ragihand çekdayîna xwe û fesixkirina xwe û derbasbûna wê ji bo pêvajoya aşîtiyê, her kes çaverêyê pkk ye. Gelo wê partiyeke nû damezrênê yan go wê tevlî partiyên siyasî yê Bakurê Kurdistanê bê? Her kes jî çaverêyê vê yekê ye Rojavayê Kurdistanê û li hemû Sûriyê jî.